جوتبونا ez û din sarter muqate dibe ku a din bike dûjeh ji ber ku mirov nikare xwe ji pirs û êşên xwe rizgar bike. Li gel wê di hebûniyê de bi derya de diçe ta a din ji takes re kelemekî bibîne û bi heman demê zanyar kedekê dide bin siha çi gotarê an deqekî ji kesê wergirtî re radike. Ji bo ku kêşeya hebûnî a ku tevahî rêzin jiyana me kêmxewî dike bi belge bike. Nexa mirov a tekî tenê ye a bijareyên xwe li ber hebûna ragihandî radike û encamên bijare û sersaxiyên xwe li pêş tişt û doxayan de hil dikire û her wekî ku a din ji tevahî berdewamiya jiyana me re kelemeke nimûnî saz dike lê em jê re dibin deyndar ji ber ku ewa xeleka girîngtirîn e ji xwenasîna me re û çawaniya em bi destê wê di jiyanê de bibin. Gotûbêjiya heman û din di rêbaza gerînê ye ji kêşeyên hebûnî re û zanîna a em heta çi radeyê dikarin sûdê jê wergirin û dibe ku hebûna êş di bîrê me de bi nêrîna me ya gotûbêjî ve tev derbas bûyî be. Ji misûgeriya rêza jiyana kulser pêşveçûnê bervedawiyê hatiye avakirin. Lêbelê mayîna demborînê di mirov de qayîmtir e û li ser banda tê xuyakirin û dema em behsa sarter dikin û gotina wî tînin ziman dema got ku a din ew dojeh e em nîşanên giring jê derdixînin û li vir sarter di şanûya xwe ya bi navê rûniştina nepenî dibêje dojeh ew kesan in. Ew kesên yên hewl didin ku rêbaza jiyana xwe bicî bikin û her wiha ji bo me bi kelem û zehmetiyan ve bitemirînin û kedekî didin ku dirêya me de alûziyan biçînin û her wisa hewldana afrînerî ê ku em di hundirên xwe de rûnî dikin rê dûz dike ji gotûbêja ez û din bi awayekî pir diyar bûyî. Wek mînak dema em dibêjin ku dildar dixwaze henasa hezkiriya xwe bi henasê xwe ve tune bike di dema ku di kiftika dîmena realîst de em raman dibînin ku xwe li dû hev dike ji bo ku rêbaza xwe ya saxlem dûrî dîtinên wijdanî ên zindî çê bike. û bêguman meraq ji bo çareseriyê û nêzîkbûna jivac ji ber ku jiyan tê keleke ji têgehên netebitî û ew xewnên ku têne mirov û parekî ji ramanbûna wî dibin dihêle ku henasa afrîner hewl bide ji dil ta bi rastiya afrînerî bigihêje xweşiya armancbûyî. Awa sazkirina rêyên bikêr ji hevrazbûnê bi têgiheyîbûneke bacgirtî yê ji pisporî ajok û kanî bûnên tê encamdan. Em wana ji kelika vê girtiheviyê bev diguhêrin û di mijara hewldana evîn kar ku bi parçeyê xwe ya din ve bi yek bibe û ev mîna peywendiya afrîner bi alavên heyîn cîgeh û kêşeyên wê û bi afrîneriya xwe re. û bêguman ev tişt pêk tê bi pêvajoya têkelbûna komelgî li gel van pirsgirêkan ta bibe kedeke bihêz ji bo afirandinê. Têkelbûn bi bîr re ne wek ew têkelbûna pêkhatî ye di peywendiya evînê de di nav jinûmêr de lê dema ew têkelbûn pêk tê evîndar kesayeta hezkiriya xawinda dike û tenahiya eza xwe vedigerîne. Em dibînin ku ew eza bijareyên henasê di parçebûnê de diyar dike û gera wê ya berdewam ji çarenûsan re ji bo rewşên yên demborînê nivî dikin û berva pêşerojê ve diçin û eger ku evîn angû meraqa me be ku em hez bikin ewa jî çûna me ye ji bo vekulîna
هەیینا پێشڤەچوونەیە ji bo baştirîn ra bi xwestina xêra dûrtir bi navê wê ya rastîn û pêjna afrênerî bi tevahiya xwe bêhtir diponije li kêşeya henas û din wana bi eynî demê pesend dike û hewldana henas ku xwebiyê din ra bi yek bike bi awayekî wijdanî ango ew ê din dixwaze hezkirina me bi wateyê ku pêdîviya xwe di wê de dibîne bijî di vir de bedewiya hewldanê pêk tê û her wiha mercê afrênerî bi gera li jiyana yê têda zanyar pêş dikeve çêdibe bi rêveçûna xwe bi vê pêla civakî ra berva rastiya hebûna a ku bi bedewbûnê darizandiye tevî gotûbêja pevçûna sazger li her koşe û derbar da û serdestkirina wî bi hemî rêgeh û meydanên cuda êdî hebûna evîndar li pevçûneke berdewam da ye wek her hebûneke din û hîndî em di henasê xwe de birêya eynikin hebûnê biramin her ku wê rastiya me ya bedew bêhtir diyar bibe û birêk û pêkbûna û li hevhatina xwe li gel siruştê wê berfirehtir bibe wisa wê hezkirina bedewbûnê xerû be û ji pend ra numandin be ji ber ku pend lawê bedewbûna ku di hebûnê de cîgir bûye û pêzanîna em bi hebûnê pêk naye bê ku em derbasî rakêşeriyê nebin li vê cîhana ku bi nepeniyên xweşiya bi seyr cîteng bûye bigerîna di nav ferehiya wê ya bêsînor da ta ku em xwe binasin û her wisa hebûn yê ji me ve xuya dikir wekû bihuşteke akincî tiştên wê yên veşartî aşkere nabin ger ew pêzanîna takesî nebe û ewa ez e eza a dixebite ke dide dixwîne û li çûnxaran da digere ev rastiya pêkhetina zanyar çê dike ji bo rizgarkirinê ji baskin têgehên kevirbûyî û mirov wê bi xweşiya rêvebirinê ji xwestekên evînê bîr nebe eger bi bûyerin dem û cihva di cêwîbûna wana da nerame ji ber ku nepeniya bedewtirîn bi vexwestina aliyên girêdayî bi huner û zanistên mirovî ve û her tişt dibişkive birêya gotûbêja takes û siruştê di nav jîndaran de û xuyakirina ew civak bi saya hevgirêdana qayîm di navbera tevnên afirandina saxlem ê di heyînê de niştecî ye û dixwasteka henasa takesî dilêgerîn afirandin û ketina hundir bi kurahî berva bedewbûnê û rexne jî pareke biserîbûyî ye ji pêvajoya afrînerî û ewa hevdisniyeke din e û rûweke beramber e ji gotûbêja takes û siruştê hebûn û jîndar afrînerê deq û pêda çûyî deqê felsefa û şîrovekarê wê van cotbûnên beramberî hevdû demsalên hevdû yên kêm temam dikin ji ber ku rexa ji deqa amadebûyî dixwe ji ber ku rexne ji deqa amadebûyî dixwe û nirxa afrînerî bi giştî diyar dibe dema pêda çûna şîrovî û ponîjî di nav wan de û her wisa li vir nîşaneke girîng e ji kesên yên li pêş me û jiyan û ramanbûnên me de dibin kelem ji ber hebûna wan dimîne ew dojeha furtayî ji hemî tiştên yên di jiyana me de ne ku em wana birêk û pêk dikin û bêguman ew kelem di navbera henas û ponîjîna tam da dibe asteng û her tim dibe dojeh û şerrûdî bi sedema hebûna kesên din yên kedên mirov ji bo parastina rewanê û
و rêxistinekirina pêdivî û palnerên wî hizir nakin û nexeme ji bo wan ew bedewbûna a ku diçûna nav siruştê de heyî ye. û sûdwergirtin ji taybetmendiyên bedewbûnê. Ev hîşt ku hêrs û dilgiranî bibe encameke ku li hember hêzin kirêtî û reşa pêşkirinê radiweste. Ên beramberî raman, xewn û xastekên me di rengînkirina jiyana me bi bedewbûn, ramanbûn û zanîna hewildar disekine. Gotûbêja hebûna afrêner li reh kelema mirovî de û derdê heyî li cem berdewambûna afirandinê û pakiya wê ya dema em sartar dibînin ku derd di yê din de dibîne û hebûna me wek henase barekî bi ser da ye û sartar dibêje bilî ew din e, ez a ku ne ez e û ji vir ew dîtina zanyarî pêk tê berva hestkirina bedewbûnê û ketina di nav nîşanên wêyên germ de û rêvebirina seralavên bergirî dide me. Tê kurtaskirin di muqatebûnê de lê li rex tofekê vê bedewbûnê bindest û dûr dike. Çima girtihevî? Li vir bi rastî mîna armancekê ji zorengê ye, ewa gotûbêjiya hebûnî diyar dike. Ji ber ku du tof hene, tofeke tenik, afrêner jiyana xwe bi rêva dibe, birêya piştpêbestkirina xwe bi jiyana xuristî û tiştê ku di nav da mîna bawerî û komek yase, birêya wê jiyana nimûnî tê rêxistinkirin û ev reftara lêkolînerên jiyana gelek aram û wate di kiftika xewser da ye. Beramberê wê tofeke qezincî heye bi malgirtin û desthilatiyê bawer e, ji ber ku ew bingeha vê tofê ye û cihê serpereştiya wê ye û bedewbûn di sebaret wê ewa bi destxistina tiştan e û diyarkirina bedewbûnê ye û diyarkirina bedewbûnê ewa di qezinckirin û desthilatê de ye. Nexwe du ragehên ji hevdû cuda hene. Bi berbaweriya li ser bihaneyekê şîrovekirneke rêzimanî, bi şîrovekirin û ravekirina peyvane, em dibînin ku jiyan naye jiyankirin jî bilî li ser sergeha pêşbirk û bilî xwebûnê, di pêştebirina rêyek li ser rêyekê û her wiha lîska aşkere li ser têla mayînê ji kesê hêja tirîne. Gurbûna afrênerî di hevketinê de ye li gel zîrekbûna qezincî û xastekên tevahî zanistên mirovî ku em li mirov digerin. Ji dervayî hawîra zanistê ve, ê girêdayî bi bendên hiş û wênegirtina wê û her wiha dûrî xulbûna wijdanî bi hemetkirina li ser wijdanê wekî pîvanekî ji serrastkirina rêzên çewt ê mirovan li qonaxên xwe yên dîrokî de ên dagirtî wate û fêrkirin piştpêbestkirin. Dema raman bi kar anîn ji yek ji dû wênegirtinan an bingehkirina hişmendiyê an wijdanê bêsînûr a ku bi zanînê bawer nabe ku ew zanîn dikare di naveroka xwe de hemî tiştan tê bike û ji vir sartar digihe encamekê ku tunebûn û veqetandin û dûrketin di navbera ez û din de heye. Cengên bi ser rejîmên Rojhilata Navîn de tên bi gotina guhertina sîstemên wê di eynî demê di naveroka xwe de guhertina êşê bi rewşeke dagirtî qerebalix, derew û tevhevî diraje. Nîşan dide ku guhertin ji derve naye sepandin, lê vîneke cemawerî jî hatî li peye. Ji ber ku têgihiştin bi pêwîstiya guhertinê ew pêdivîya
civakane lê hêzin derveyî ew bi deziyên vê lîstûkê wek diyar dibe dilîzin. Bi gurkirina zorengên yên nayên rawestan û aramkirin û rewşa siyasî a bi agirên sîtemkarî û destwerdana derveyî dûrpêçbûyî ve. û berketina vê kêşeya qewimî dikûkin civaka destgirêdayî bi zincîrên serperestiyê û belavbûna derdên desthilatê disaziyên wê de. Ewa cihê hêviyê ye di pêvajoya berhemdana deqa afrênerî û hatibû piştpêbestkirin ta di jiyanê de berstir bibe birêya ramana a nûnertiya çareseriyê dike. Ev ya parekî giring e ji deqê, ji raberbûnên helweşîn û parçebûnê û nediyarbûna pêşkerê û çi berketina li cem asta gewdê û tiştê şanî li gel wê a din dibe mîna çi mijarê an tiştekî. Lêbelê di rewşa dîtina derdê civakê divê em destê xwe deynin li ser dûriyên wê ya derûnî û encamên rejîma zordar di hundirê avahiyên wî de û qerebalixa ku tê de çêbûye li gel şerên derveyî û axaftin li ser vê dirêj û alûz e û di cengê de pêkanînên şahiya aram kêmtir dibin û ramandin li cihên wêranbûyî zehmet dibe û jivan mehnedîtina li ser binpêkirinên yên di dilê bîr da cîgirbûne dibin hemî rojeva axaftineke bi êş û hemî rêne ji dermankirina rûmeta binpêbûyî ra bi destê qamçiyên serbir û carne jî ji sedema cenga ya destara xwe dizîvire ta dilaraman bikuje li dema ku dîmenek têgirtin ji xerabtir guneheke nûh dîtî. Em dibînin ku li ser derdê jinê li cengê de tê tîrkirin ji ber ku ew hemî encam û bûyerên cengên yên mêr çê dikin dikişîne û parastina jinê ji birîndarên şer re bi ewlebûna berskirina peywendiya mirov bi cih re, têkiliya wî bi a din re û dîtina civakê ji jinê re ji ber ku ew jîndara herî ku sertbûna cengê hildigire. Ev dihêle ku em li bûyerê binêrin bi paldana li ser danûstandina mirov pêra wek wateyekê ji wê têkiliya di navbera ez û bilî Sartar li vir dibêje. Ew têkiliya di navbera ez û din peywendiyeke tiştbûyî ye heta ku her yek ji wan bi a din ra wek gewdeyekî an mijarekî didewdistîne xwe bi wî ve bi ti awayî girê nade. û çavdarîkirina bûyerê ewa lêgerîneke ji vê gotûbêjê ra ye bigîştî û her wiha girêdana rûberûbûn û girêdanan di nav wan de berz dike û wateyan ji van beramberbûnên wanava bereva jî dike bi derxistina temaşevan ji panava ponîjînê ji ber mirov aliyê diramî nabîne ji bilî rêbaza gotûbêja henas û adin ji ber ew rewşên mirov û qonaxên wê yên cuda li gel beramber diyar dike û naveroka vê girêdana ramanî ê cêgirbûyî vedikûle li paş berzbûna temaşevan û danîna helwestin zindî beramberî rodanên çêbûyî li civakan de û çarenûsên wan awayên ramandina wan û alavên weşandina pîrtûziyên wana jî kontrol dike û bêguman ku peywendiya cihî di navbera gotûbêja cûtbûnan de û tiştê di navbera wana da ji peywendî û kelemên dijberbûyî bi cih ra ye. Lê nivîs vê gengeşa li ser encamên gotûbêja berdewam li hebûnê de diyar nake bi qasî ku hewl dide baca serpêhatiyên mirovan veguhêzîne di çarçova rêbaza danûstandina hûrbînî ji zanistên mirovî ra bigîştî ji ber ku mirov dike bine û armanca bingeh ji kiryara hebûna xwe ra. De em bi gotina Yuhanna cî îstûzîncar bira min di pirtûka wî de a bi sernavê çima navnetewan diçine şer
her du alî wê bibêjin ku sinc ew bihana şerê wanayê. û her wiha jî bîngeha vacî ji destpêka cengê tê piştpêbestkirin li ser nirxandineke pir pêdaçûyî ji geşbîniyê, ji encamên şer, birîndarî û lêçûnê û li ser wênegirtinên şaş ji niyazên dijmin. Bikablîstin ew civak li tûnêla heldêrke neaşkerebûyî birûbû. Wê birêva bir ta bibe êzing ji çavkariya xwediyên aborî û mafiyên wan. û ev medihêle ku em vegerin sartar dema got ez berketî a din nabe weke ew bûye, lê berketî wî dibe wek ew dibîne di çarçova werzê serpêhatiya xwe ya taybet de. Dê wê wateyê ku nerîna ez ji bilî re nerîneke kurtas e û têwerbûyî ye, tevî ku ew dîtineke serveyî ye, li ser gelek cureyên hestî cîgir dibe û nakeve kurahiyên bilî, birêya nêzikbûna jêra û hevsûjî pêra. Naveroka pirsgirêkê ewa berdewambûna zûrengê ye û pêşxistina devdanan li yên dinin di çarçova neçareseriyê û mirov wisa li du heftên ji bo bibaweriyan bigirin li ser hesabê damendelîtiya hindan û wisa serdestan vê pevçûnê gurtir dikin li gorî berjewendî û ejnîdeyên xwe û wisa dîtin rûberû bilî birastî wekî ku sartar dîtibû kurtasî ye. Bi wateyê ku ew tewre ye, di sînora ezeziya kirdeyî de ye, a di heya xwe de bi ew baweriyên ên wê birêva dibe girêdayîne.